بردفکا وزارت دەربەیە ئەمریکا ڕاگەهاند کۆ li gorî zaniyariyên li berdestê wan nêzîkî 117,000 welatiyên sivîl di zindanên rejîma Sûriyê de ne. Êzerena wert berdefka wezareta derveya Amerîka ragihande ku li gorî zaniyariyên li berdestê wan bi hezaran girtiyên siyasî yên Sûrî di zindanên rejîmê de hatine kuştin û ji destpêka krîza Sûriyê ve rejîmê nêzîkî 117,000 kes girtina û binçavkirine. Nawert got jî kesên girtî rastî eşkenceyên tund tên û têne kuştin û berpirsên rejîmê dixwazin her kesê dijberê Esed be bêdeng bikin. Eroha te kes kir ku rêxistin miroviyê navdewletî belge derbarî wê hejmarê de kom kirine û daxwaza sêzakirina berpirsên rejîma Sûriyê kirine. Berdefka wezareta derveya Amerîka daxwaza ji rejîma Sûriyê kir ku pabendiyê bi yasa û prensîpên navdewletî bike derbarî reftara li gel girtiyan û bihêle çavdêrên serbixwe seredana zindanan bikin. Eroha nawert em hêje kir ku Amerîka wê li gel civaka navdewletî dikarê xwe de derbarî vekolînan li encamdana kiryarên rejîma Esed yên û hovane dê derheqê welatiyên sivîl de li Sûriye berdewam be û êrûnahiyê bixne ser wan kiryaran ta ku berpirsên rejîma Esed werne sîzadan. Di dema dawî de navê nêzîkî 8,000 girtiyên ku dibin eşkenceyê de di zindanên rejîma Esed de ciyana xwe ji dest dane hatine belavkirin.